Grupên çekdarên li Efrînê dimînin bi armanc û mebest darên ku temenên wan ji sedê salan Efrîn xemilandine dişewtînin. Da ku di demsala zivistanê de ji xwe re bifrûşin û sûdê jê bibînin. Roja înê şeşê meha tîrmehê agerek mezin bi çiya û darên merxan yên Efrînê ketin ku ji zincîra gundê Meydankê û Gemrûkê yê navçeya Şera ta aliyê çiyayê gundê Metîna çû. Lê ew ager bi alîkariya xelkên navçeyê û tîmên agirvemrandinê û endamên encûmenên xwecihî navçeya Şera û Efrînê hatin vemrandin. Ji derek ji navçeya Şera ji arkêra ragihand. Grupên çekdar agir bi darên nêzîkî pira Gemrûkê yê ku ava Efrînê li binî re diçe xistin. û ew agir gihişte navenda dabaşkirina ava vexwarinê ya bendava Meydankê. û beriya ku bigihîne navenda sûzakirin û paqijkirina avê li gundê Metîna encûmena xwecihî ya navçeya Şera ew agir vemrandin. Ji derê Rûnî xiste ser wê yekê û got, grupên çekdar agir bi darên bendava Meydankê jî xistin. û tevî ku tîmên agirvemrandinê ji navenda Efrînê û navçeya Şera bi hawarê hatin, lê nikarîbûn agirê vemrînin, ji ber ku agir gihiştibû cihên bilind û otomobîl nikarîbûn xwe bigihînin wan cihan. Lewma xelkê gund û endamên encûmena xwecihî û berevaniya sivîlan ta demijmêr yekê şevê bi bêran û alavên destî agir vemrandin. Derbarê sedemên agirxistina bi wan daran jê derek taybet ji arkêra ragihand. Grupên çekdar daran dişewtînin da ku di werzê zivistanê de ji xwe re bifrûşin, ji ber ku niha nikarin li pêş çavên xelkê daran bibirin û sûdê jê bibînin. Tê zanîn ku di her demekê de grupên çekdar agirê bi darên merxan dixînin û bi taybet li gundên Meydankê û Gemrûkê yên geşt û guzarî. Ku li Meydankê ev cara pêncan e ew dar têne şewtandin, bê ku sînûrek ji tawanbaran re were dayîn.